باش اون خیراتن پانوراما هفته و هفته از پانوراما هفته پیشکش بکم. دو میوان من هنه یک جه اشرف okumuş, Berez Eşref okumuş, yedinci Keya İzole Eşref okumuş o Keya Keya her duji du kez kesayetiyen ku salen hafte söyledici من مجارة سرکه اندام بونا سوئد و فنلاندیا یا ناتوی و پرسکری کنوانه به ترکیه و باواکی پرسا کرجی تبی به مسئله بو ما و مجاره سرکه البجارت جبروی ما هر دو بریزان کرمیوانه خواه اشرف حکومش یک روزنامه‌وان کردیه هریب مرد کاره بیجه پیش سوئدیه در روزنامه سرکه یا سوئدی داگن سویاتر لورده دنوسینه و در روزنامه دندجی برای کار کریه و داویه لسر و مجاره ده مقاله نوی که حتی درکه تأثیر مازن هم جواتا کردیا سوئدی و هم جی لسوئدیا کرد نفسان که یاجی سیمایک ناسکری که سالن هفته اوجی هاتیه سوئدی و همو جیانا خویا سوئدی ده فدراسیون کاملین کردستان کارین جواکی رابیه و یعنی بین دزگه و کسایتیان سوئدیه که ایرو و بریا سوئدیت کن جنیز و ناست که و گلک جارا دا پیوندی وی بوان را چه بیه ما خواست ام وی پیواجوی دوارا ده پسپورین مین که دوی وارده که مرو درجه کمی ده کاره که سری لوان خه ام بوان را ام شیرو بکن ام بریا هر تشتی ام در باسی مجاره خویم و هفته ببین بریا در باس بین از که اشرف را بجم بخیراتی و که یاتجی بخیراتی بله کام مجاره خواه بنیرم یه و هفته چنه بله به سالان که همه چی بگره همه ولایت اروپا حتی دولت اینکوی امریکا همه اندام ناتو دخواستن که سوئد و فنلاندیا بشداری ناتوی بن جبر که هر دو ولایتی حتی درکی مرو کاره بیجه دیرکت جینار روسیا اینه لی حتی نها هر دو ولایتی بشداری ناتوی نبون حتی سوئد بیجم 100 ساله به تو ولایت نجیناره خو نردره کدنه کتیه شرکی دو ولایتن کو بیجن لدنیای کو بیجن آشتی خواست و حتی درکی آلی دموکراسی آخواه مافه مروفا پیش تین ناس کرن دما وانه هن پشتی یعنی روسیا ایریشی اوکرانیا کر وان وی خطری وک بیجن حکومت وک ملت ام بیجن یا جی گلک کس یعنی اوی کل دجی هنه
لی صحیح کردن که گره ببین اندام ناتوی و بیاوی مراجعات کردن دام مراجعات کردن باور کن کسک جوانجی یعنی بین اوی کو وی پیواجوی دمشاندن ندهات بیروان که یک دولت کی اندام ناتوی که لدج درکبه لی یک جاره ده اردوغان پشتی میجا اینه جامعه درکت و یک جاره ده گوت ام قبول ناکن وانا تروریستن وانا یعنی تروریستا خودی دکن و بیاوی پروبلم سر ریا کو ببن اندامبون جوان را درکت و ویای دیم چوا حل بکن بو مجاره که مناقشه و بیاوی همو جواتا سوید پارتیین سیاسی روناک بیرین وان و مسئله مناقشت کن لی تشتی هری خراب ام کرد بون وک اویوی yani bun sedemin ku Süved minkare ve yani berhati be endam ve saatin nişandan yani taybetici jali Türkiye ve le dvi warida ji ku Süved ku ev mesela az çava بدم دست از چوا برای و ببم دوی واریده گلک کردجی خودی گازنن و رخنه وانه هنه ام مجاره سرکه اول بجارت بیوید سه مجاره میدنه جی یعنی همام دست بیبکن جه کک اشرف پیواجویا حولدانا اندامبونا سویده یا جبو ناتوی با اسپکتا حکومت مخالفت جوات و مدیا چوا دنرخینه وی پرساته ممتاز هناره که آنی برچاوه من هنارم ببینی؟ بله بله ببینم نواوی هناره دا 1000 دندکه نه هر دندکه کی پارتی کی رونق بیره کی روزنامه کی تلویزیونه کی نویسکاره کی تمثیل دکه همین دیتنی وان سر ناتوی جهنه ام پرباخت دزانن لی بر به دروا و بر به دنیای و بی یک دنگه کی دپیون بر به ناتوی و بر به ترکیه و بر به روسیا و وکی حناره کی به رفلکس کی نتوی حرکت دکن de piştî peymana di navbera Swêd û Finlandiya û Tirkiye ew hêzê em bêjin di partiyê ji heşt partiya di partiyê nava parlamentoyê da rexnê pir giran ji hikûmetê re anî lê dîsa jî sînorekî datînin berxwe nabêjin ticarîgere û wê peymanê biçirînin bavêjin misalekî din ji medya ez dikarim bînim Dagens Nyheter rojnama herî mezin li vê der raporeka bi dizî a Yekîtiya Ewropayê çap kir wê rojê di wê raporê de dibêje ku ew êrîşa terorê li Ankarê 2015 da niha Cotmeyê Ekîm newsa dehê Ekîmê da en êrîşa terorê a mezin di tarîxa Tirkiyeyê de ew bû bawerim seriya 100 kesî da 100 kesî li wê der şehîd bûn û 500 kes jî birîndar bûn ev rapora bi dizî dibêje ku herê IŞİDê ya jî Daeş dibêjin jê re wana kirin lê Partiya Erdogan bû wan dakirin aynı wisa di vê raporê hazirkirina vê raporê da para
استخبارات سوئد آلمان هولندی فرانسا شش هفت ولات مهم استخبارات وان و راپور او کریه بافکاریا وانا مشترک yani bizim. بله راپور کی وسا دبیجه کو ترکیه و او کریه و ترور کریه و کری yani در روزنامه که حقوق مزندات چاپ کردن راپور بخوی yani مدیا سوئد تک کس گوتنکی لسر و راپور ناکر زانی جبر کو پر باش دزانن دکارن دیسا اردوان لسر خود بکن بلا وقتی وان تشتا ودن yani tişte ku ez dixwazim bêjim partiya çep û partiya keska pir bi ser hikûmetê ve diçin û pir gotinê giran ji wan re dibêjin dibên we Kurda firot û bi we re şerm tune ye û fedî nakin we temamê prensîbê mihîm demokrasiyê firot Erdogan lê li wê diqede yani rexne dikin û li wê derdiqede ew yani manzara bi giştî a pirsa ku te kir manzara ku ez dibînim li Swêd ev in. Belê. Bên ronakbîrên wan yani bên dervayê evê ku dervayê partide li her welatê hinek ronakbîr hene ku bêjin ji dervayê partê hene heta bêjin carna nêrînên wan kare gelek partiya jî tesîr bike. Di vî warî de bibêjin ewa te çawa ye yani xandî ku te şopandiye nêrînên wan çi ne yani dervayê evê ku bêjin evê partiyên siyasî yê muxalefetê û yê hikûmetê tiştekî ku bêjin cuda bibêjin rêyek din pêşniyar bikin an werhesil. Zanî ew ronakbîr jî hikûmet jî muxalefet jî tev ji min bipirsî vê peymana ku bi Tirkiye re kirine wekî parantêzekî mecbûrî û tarîxî dibînin. Rûsya bi 10,000 bombayê atomî Finlandiya û Swêd pir vekirî tehdît kir. Sê-çar cara jî li ser hev. Rast nego em ê van bombaya bavêjin welatê we lê got em ê tiştekî ku hûn qet napên bînin serê we eyn wisa. Ya jî hûn tiştekî ku hûn qet xeyal nakin em ê bînin serê we eger ku hûn têkilî şerê me Ukraynaya bibin. Ev ya tirsekî pir mezin xistiye nav dilê Swêdiya û Swêdî hazirin heta ku dikevin nava NATOyê her tawîzî heta derê heta ku ji destê wan tê bidin Erdogan lê di ewa çerçeva demokrasiya Swêd da hinek yani nikarin her tiştî bikin. Mesela misalekî ew Türkiye çend kesê li vir Kurd û Tirk li vê derdimînin ji wan dixwaze ji Swêdiya Swêdî ev tişt gerek bi qerarê mehkemê bê kirin. Yani siyaset yani li Swêd partiyekî ya wezîrekî müdaxelê mehkemekî bike sê-çar roja nikare li ser kar bimîne meselekî ye zanî. Belê. Bawer dikim di vî werda nimunekî jî çêbû yekî 48 salî ku nav nadin yekî diyare yani hevalbendê Fethullah Gülen e hikûmetê xwest yani xwest wî teslîm bike lê mehkema bilind mehkema bilind red kir
محکمه بلند گوت کو او بایلوک او برنامه کو مر بدنگ او که گوت ویانه نورمال کس کار اینترنت بخینه ویانه نابه سدمه کو مر ببیجه ویا اندام فلان ریخستنه و ببیجن مکتبه که اوه برپرسی کارد که مرم مکتبه که کو ببیجن چیز مکتب برابر به یعنی اوه کی به کوات مرم لوی مکتبه او جنابه سدمه کو مرم حوال بنده اوه به و حتی نه بیاوی یعنی بیشن او جی وقت تروریست نهاتن نشاندان دقیقا ناو نتویده جبروی رد کرد و yani قاندی کوته زانین دام محکمه بلند لسوید بریاره که بده حکومت چی میکره نه میکره مداخله بکش خوب گره پروبلمی اوه بله از جوات زیده نوستینم از درباسی من پرسیم ندنه جیانه از درباسی که بم تو yani ve pevajoy çavadın rxini yani ev roja evli ev damaku problem derket ve hatta naha yani bejin tu şahsi gelek tekiliyete revebirin Suede rakçebiye o tu nazdiki o ronak bir evanji şopini çapamenya Suede evdki hatta tecid bir valide de se makale nivsand kandikum şopand nerine teçune Ya naha tabii peşi spaş bu çarpel medya u slavurez bu hamu tamaşa baba naha ev mesele çen aliyad ve merv ev bik yek şu an em hami nezki çel 5 sal le Suede dijin em zanın Sued vakta karareki yani karareki mühim bistini بمهان بسالان جارنا خلق دیتنی خود بیجن شروع ودکن دنفسینن او دکن نرینی خو او دکن پشتویا بریار دگرن یا ناگرن و جارنا جی به رفراندوم yani بریاری خودستینن yani hükümet ser evi bریارین پر گرینگ ناستنی دوی مسیل da mesela NATO'da تقریبا 6 ماه yani eriş Rusya به لهمبر اوکراینیا چه بو بریاوی لسر مثلا ناتو مناقشه کتونه بول سوید و پشتی ویا اوانا وکی دولت طبعی yani سوید دولته کی اوه yani کevne و تجربه وان هی او وان هی وکی اشرف شی بحث کر yani او tehlike Rusya کو دست به ایریش و تهدید کرن لور ناف خدا yani او mekanizma devleti edi hükümet و استبات و وکیدن دزگین رسمی کد devleti de heye bürokrasi avana runuştun politika ki tespit kirin و باکن پرانیا پارتیا جی اویا اریکر yani demek ki gelekinde وکیدن هم زانی yani liver hatta dareki tijeki hazar otobüs serdadı be o cana nikarın mesela reyeki ev çekin ev dar gerek lur be devi mesela mesela NATO'yu da ku hamu neteve hamu niştiman giredidi biryareki bu sagirtin yani referandum çeyne kirinç halkine persin ihtimale ki permezine yani bere şere Rusya lehember NATO liver reagiştiye ki per kurte bu pişti ev propagandayı ku hate kirin gele Suedici praniya wan yani duhazın devlet wan velatı wan de evlekari da be yani eriş serneyi u işte var da jboya ev raya geçti kulübi yani nav dise mahada bu tiştekidin ev ciye rexneyi belki ev ji tişteki gora tradisyona Sued u siyaseta Sued tişteki nuh bu gelekes viyan nefsandın le zedetir neçün servi mesele yani normal dikarı bun xalkê jî bipirsin nepirsin ev alî ki mesela aliyedin ez wekî Kurdekî wekî
Yani vaki Kurdaki levi mesele dinlerim. Berku Türkiye pırsa Kurd ani kır merkeza evi. Merkeza vi guftugöye. Ulur yani bir ne tane erişteki, ne tane sucdardaki, tavandaki gelek tiştin nerasşi ani rojava dünyayı و iddiayı xo duxazi bi Swêd û Finlandiya bide qebul kirin ne tenê wan heta ji bo hemû dewletên endamê NATO ji wan re jî yani gelek tiştên mesela em bêjin wekî dîsa şe behs kir terora herî mezin li Ankara dehê cotmeyê bi destê Daişê çêbû lê partî AKP viya ew kir teşvîk kir yan jî çavê xwe girt dünya viya zane lê kes nikare viya bawekî ji wan re bêje lê pirsa Kurd ew sucdariyê ku rejima Erdogan li hember Kurda ew dike ne tanî alîkî PKK yani aliyê din bi tevayiya Kurda dixir nav vî meselê li wir kes nikare bersî bide yani devlet em bêjin Swêd berjewendiyê xwe difikire dibêje ev vî meselê ez hel bikim heta ev mesele hel bibe ez dikarim hinek tawîza bidim gelê wî jî xelqê wî jî wisa difikire îca li vir lê tiştekî heye ku yani piraniya Swêd hem partiyên siyasî hem jî gelê Swêd di vî meselê de ketin tendensekî wisa ku wekî pirsa Kurd yan jî Kurd bi xwe doza Kurd bûyî astengekî pir mezin pêşiya Swêd wekî dewlet xwe biparêze ew tiştekî gelek xeter e li vir yani me gelek nivîsand Kekeşref nivîsand min nivîsand Swêdî nivîsandin du partiyên parlamentoyê dij derketin Nivîsekî Vildan jî duî warî da baş derket bawer dikim. Belê yani di raya giştî de gelek hate münaqeşe kirin lê heta noktayekî ser mesele berjewendiya evlekariya Swêd dewleta Swêd li wir tê disekine mana wî ew ku heta derecekî em dikarin rexne bikin li piştî wî ya ji ber ku ewlekariya Swêdê di pirsê de ji bo wî mecbûrin em ê dengê xwe nekin bi baweriya me ev tiştekî ne rast e yani li vir Swêd bi xwe herçend çok az tecrübe yani devletek bir tecrübe jî mesele nakokiyên navnetewî bi vî rengî ku em bêjin mihatabê te Türkiye bibe rejimekî ne sînor heye ne pîvan heye ne prensîp heye ne çi tê de wî dikare her tiştî bêje dikare tehdît bike dikare derewa bike dikare çizanim pere bixwaze her tişt metodên ku Swêd di jiyana xwe de nebîstî û neketî nav di vî meselê de maalesef êrişên Türkiye li hember Swêd zêdetir nemaze wisa kir ku Swêd xwest xwe biparêzî yani wekî ku sûcekî kiriye ew dixwaz ji wan re bêje ku wallahi ez ne sûcdarim min jî gotî vana terorîstin û mesele anî noktekî wisa ku yani diplomasiyê de cihê wî tune ye ne rast e sanî îcar ev sê aliyên wî vê tiştê vî meselê Çima Swêd wisa dike yani belê çima Swêd wisa dike yani çima yani bêjin Türkiye dizane yani ben ne tenê bi vê bûyerê tenê bûyer ama ya tedî Kekeşref misalla ku mesela Ankara'yê ma ana hemî Ewropî dizanin ku sedî nizanim çend xerîbên ku çûne gihîştine Sûriyeyê Iraqê gihîştine îşîdê li ser Hatayê de derbas bûne yani viya tev dizanin û bêjin heta bêjin ew ser riya İpekkolî dibêjin ya ew silahê ku çûn carekê tedî dans ekinandin bu problemek mezin di navbera mît û eskeriyê de jî û evê de jî ku ew silah ewin bêwî ewqas gule ewqas silah tên karanên li evê dizanin ku vana ji kîja fabrîqê ji kîja welatiya firotine ji kîja welatî di hemî evê îstixbaratê de hene çima yani bêjin ev tolerans ew ya di peywendiyê dewleta da tiştê ku tu behs dikî ez behs dikim ew zêde yani destê wan de wekî malumat heye wekî agadarî heye belkî îstihbarat jî heye delîl jî heye lê
زوو bi zû behsa vî tiştî nakin heta di dualî wexta rûdinin ji hev re nabêjin. Wekî misalekên bêjin Erdogan li hember Şimon Peres bû bar dikim ew ê Serokkomarê İsraîl di civînkî zindî da camerekî îdare dike moderatorê müdaxale ew ê kir dibêje wan minit û dest pê kir bi Tirkî dibêje işte hûn zaroka dikujin hûn nizam xelkê dikujin sivîl dikujin nizam çi dikin ew ê li hember wî yani İsraîl tamam dikare hinek tişta da Erdogan bekî rast be lê eger ew ê ku dibêje eger ji İsraîl baştır be yani ji xirabtir be û çi divê tu jî bêjî babam tamam tu jî min re dibêjî te jî mesela Kurda qir kirî te Ermeniya qir kirî te qetlyamê mezin çêkirî te işkence kirî te nizanim hezar tişt ez karim bêjim ku Tirkiye kirî îro jî ev îcar diplomasiyê de yani ew ê ku diplomasiyê piçek ew dikin tiştê wa ji hev re nabêjin sanî îcar ji bo ya min got yani mesela Tirkiye pîvan nas nakî prensîp nas nakî diplomasî nas nakî wek li bazarek du kes şer dikin ew ê ku dibê zor ez ê zora te bibim bi zorê bi wî rengî îcar li vir Swêd bê tecrübe bû û gelek naîv bû jî gelek saf bû bi baweriya min mesela û rayedarên Swêdê ew ê ku tespît kirin yani bi Tirkare ew ê çawa bikin çawa nekin li wir înformasyonekî giyaş li destê wan xeletin yani hinek eger piçek Türkiye nas bikirana sedî sed raweşkera wan hene ew ê wan hene yani mekanîzma ew ê heye karibûn hinek tişta da wan îqaz bikirana bi gotan mesela Erdoğan dikar tiştekî wa tiştên wa bêjin me zanî bû yani ew dikar tiştê wa bêje ê başî dewletek çawa nizane ew tiştekî wa bêje hatta mesela berî civînekî beriya wî çêbû anlîn de çûbû ew ê çûbû Ankarê gel Çavuşoğlu rûniştibû Linde piçek behsa heqê mirov Kurda û mafê mirovan nizam çêkirî bû Çavuşoğlu destê xwe ser masa xistibû gotibû em siyaseta wê ew ê feminîst em acizin besê êdî ji we re dibêje ji xanim erkî raviya dibêje Çavuşoğlu bi xwe jî çi prensîbên însanî heye bin pê kirî ev ya dikarî welatekî wekî Swêd re bêje ew Swêd jî dengê xwe nakî îcar tabii yani ev meselekî alîkî meseleyê lê min xwest yani ew sê çar perspektîvên ku ez lê dinêrim yani biryar girtin de pişek xeletî çaşî hebû û aniha jî em nizanin ev mesele çav bi li wir jî nebelî spas kekeshev te du maqale dagirçûniya te da nivîsan û ew her du maqalên te jî bi rastî yani tabii min ez civata Swêdê ew barometra wî destê min da lê civata Kurd tesîre gelek mezin kir yani ku der û dora meriv tediye bibê nevê meriv haya meriv ji du heye tabii bi Swêdî bûn mixabin Kurd jî piçek di warî de ne ev înstitûsyonê me hene û ne jî em di warî de yani bi rêk û pêkin yani xwezî yek ji me hinek ji me karibûna bikira kurmancî ku bêjin Kurdên ku li dervayê Swêdê ne jî ku karibin vîya bixwînin û ji van dîtina yani para xwe bigirin ama Kurtî bibêjim yani belkî pişkî zehmet be lê Kurtî dikarî navaroka wan her du maqaleyê xwe ew bikî ji temaşevanê me re behs bikî yani ev pirsekî pir zehmet bû te nivîsandiye min got qerehet e erê lê yani Kurtî îcab nake detayî yek jî piçekî maqala yekemîn li ser ew ê li ser ku esas ew tiştê ku keya behs kir bûya va piçekî girêdayî ye Tirkiye bela xwe bi Swêd û Fînlandiya dide
لێ پرۆبلەما وان نه سوێد و فینلاندیانە پرۆبلەما وان ئەمریکا و وڵاتێ مەزن ناتۆینە و ئەمریکاییە دەرحەل فهم کردێ مەسەلێ سەرۆکوەزیرە سوێد وەختی چوو بایدن زیارەت کرد دوێ زیارەتێدا ڕۆژنامەوان هەبوون حاضر بوون بێ ku ti kes ji Biden tiştekî bipirse ji nişkava got ez Erdogan ziyaret nakim yani ji bo ku wî iqna bike ku ji Swêd re bêje erê zanî ez tiştekî nizanim lê texmîna min ew e ku Amerîka û welatê mezin endamê NATOyê ti kes ji wan hazir nîn bûn ku Erdogan bikin bela serê xwe qasî me bihîstiye ji xwe di destpêkê da NATO peymanekî hazir kiribû ji bo ku ji bo Swêd û Tirkiye û Fînlandiya Tirkiye wê peymanê qebûl nekir ti kesî xwe neda berê ew wê peymanê ew şefê NATOyê îmze nekir belê belê wî îmze nekir ew bi xwe wî vana anî keleka hev yanî NATO hazir nîn bû vê peymana ku anha hatiye nivîsandin NATO û Amerîka û welatê din endamê mezin bi ti awayê hazir nîn bûn ku peymanekî wisa qebûl bikin kirin stiyê Swêdî û Fînlandiya wî tiştî niha jî dikarin bêjin ew peymana we ye a NATOyê nîne peymana Tirkiye jî hem Erdogan hem Çavuşoğlu dibe ev peyman NATOyê hemiya girêt de welatê NATOyê hemiya girêt de lê NATO bi xwe îmze nekiriye zanî yani ev alî divê merve ew bike yani her kes ji Erdogan îlalat dike zanî ji van welata ti kes nikare naxwaze pêre têkeve têkiliyê û peymana îmze bike kirin stiyê Swêd û Fînlandiyayê yani ew texmîna min wisa ye îja yani nivîsa dagezniyetê li ser esas li ser vêya ye yani Ya kam. Belê yani li ser vêya ye û li ser ku ji Kurdan re dibêje hûn terorîstin lê terora herî mezin ew bi xwe dike û li hember welatiyê xwe zanî û ji Swêdiya re dibe hûn alîkariya terorê dikin lê yani alîkariya herî mezin wekî keya behs kir ew dikin zanî bi her awayê adetiya jî ew pir bala me kişand niha sekine ez xêra xwe ez derxim li vê der pir ez şaş dimînim Swêdiya çawa viya ew nekiriye Swêdiya çawa viya keşf nekiriye di nava wan sohbetê xwe da ya jî münaqeşê xwe da ev peymana ku dane îmzekirin gelek ji cümlê wî kelimê wî ku meriv wextê Tirkiya wî dixwîne ji qanûnê antîteror qanûnê Tirkiye ji wan hatine girtin mesela Tirkiya wî ji we re bixwînim û tev bi Tirkî zanin terör örgütünün ve bütün uzantılarının iltisaklı kuruluşlarının, paravan örgütlerinin, terör örgütünün emellerinin, terör örgütünden ilham alan kişi ve ağlarının. Yani evya eva tercüma Google böyle. Türkiye'yi eve şu tercümavi Suudi ve İngilizce naib fهم kirin. Yani ev zamaneki normal nine. Zamanı zihniyeteki nexoşe. Zani. Kes fahmna ki ev ilham çavat kare ve suç. İltisak çiye. Zani.
وی زمانی خستنه پیمانه سویدی و فنلاندیا جی امضا کرنه یعنی تشتی کو از پی عاجز بوم اف بو yani او مقاله دیال سروی بو yani بله ایجا پر ممکنه وکی که دویجه فهم نکنه اویا چیه زانی yani روزی زودتر هم امضا بکن جی خلاص بدن dikare yani merveha veje Swedî dibêjin yani wek Erdoğan ew jî piçek polîtika Tirkiyeyê vê carê ajot bin heta ku em ji pirê derbas bin em ji çêra bêjin xalo ji her alîva beliyê ku wisa zanî yani mer peymanekî wiha imza nake zanî mümkün dîne o ji bêdengiya wan jî beliyê ku wisa ye lê tiştê xerab ew e Erdoğan jî vekilî dibêje ez zanim hûn çi difikirin zanî ez zanim hûn difikirin ku heta bi ser kevin em jê re bêjin erê dûra em ê wekî xwe bikin divê ez naêlim hûn wekî xwe bikin hê salek maye erê heta ku destûlingê we girêdim wê rojê wezîrê dervayê Swêdê Ann Linde got welatê dawî dîsa wê Tirkiye be ê ku îmza bike vê ew ê endametiya wan bele valla ez dibêjim yani belkî Tirkiye ve sedem ku NATO hukûqa xwe ya navxweyî nû biguherîne neke yekdengî bike bêjin sedî not watê endam bixwazin endamê NATOyê bixwazin yekî karim bikin endam yani karev ya bibe sedemê ku ew xwe ya hukûqa nav destûra xwe ya navxweyî biguherînin kekeya yani bêjin tu Kurdên Swêdê bi hemû hêlatin astkî yani biya te helwesta Kurdên Swêdê çawa bû yani qandî ku divê bi îsabet helwest girtin yani em bibêjin tedî hinek ronakbîrên Kurd hene bi Swêdî de nivîsînin di rojnama da yani çend deng derketimek yani bêjin we bi xwe nivisand Kurdo Baksiye nizam çend kesê dinê hene meriv dibîne lê bi meesesê xwe û bêjin bi wê mezinaya xwe ku li hemî Swêdê belav bûne û li gelek waran da jî yani heta bêjî derecekî jî birêxistin naya wan ji heve ye yani bi te yani helwesta wan çawa bû çawa dinirxînî Ya bi baweriya me li wir Kemasiyê Kurda gelek derket meydanê ew jî wiha ye na wekî te behs kir nêzîkî çel pêncî salî Kurd li vir xwe rêxistin kiriye platformên müşterek hene wekî federasyon dezgehên saziyên din hene û partiyên siyasî li vir pir çalakin komîte hevkarî heye şeş heta heşt parlamenterên Kurd hene derve wî di şaredariyên mühim de yani bi sedan Kurd hene belkî bi dehan em bêjin bi dehan Kurd bi pozisyona gelek Kurd dane civatekî wisa pêwîst bû di nav xwe da bi ahengek di vî meselê da bidîtana ew jî çawa dibe mesela yani keke şevî zanî tu jî zanî wexta xwe da federasyon pirsên civakî pirsên siyasî yan pirsên ku me alaqadar dikir de me semîner çê dikir me panela çê dikir me bîroraya xelkê me digirt ka ew çi dibêjin pêşniyarê wan çi ye yani pêwîst bû vî ew ê de mesela federasyon jî partiyên siyasî jî dezgehên wekî din jî hinek civînên müşterek çêkirane û li wir raya giştiya Kurda yani Kurd çawa dir mesela bêjin li wir eşref were rojnamevanekî wekî li wir bipeyve tiştê xwe ji me re bêje Kurdo were êdin were êdin werin parlamenter werin li wir civînekî wisa da platformekî wisa da ew ê qerarekî pir baş derketa yani qerar nabêjim kêmanî tefawûn wekî tendens wekî çawa bêjin yani piranî çi dibêje ew ê derketa ew bi xwe jî dikaribû tesîrekî pir zêdetir li ser rayaderên Swêdî hikûmeta Swêd û dewletê Swêd bikira
ev her du kemasi yani kemasiyên Kurda hebû ku nav xwe de bi aheng nebûn kemasiyê Swêdya hebû ewana jî bi Kurda re neşewirîn yani ew mekanîzma yan jî ew rêya têkilî û peywendî wekî berê çê nebû yani wekî yani em bêjin wa bêjin em Newroz çê dikin ji 5 partiyên parlamentoyê herkes nûnerê xwe dişîne hinek ji wan wezîr hinek ji wan serok wezîr bûne insanên mühim parlamenterin û di hemû civînan de tên meselekî wiha da mesela rêxistinê me nikarbû civînek çêke ban wan parlamentera bike bêje ku mesela hûn çi difikirin pêşniyara we çi ye Kurd çi dibêjin eviya bikirane meseleyekî civakî viya nekirin ew ez texmîn dikim federasyon nekir ji ber ku nedixwestin divî meseleyê de teref bibin yani alîkî mesele Swêd bû alîkî mesele Tirkiye bû her du mesele jî pir tehlikeli her du taraf jî nexwestin yani yekî bişkînin êdin nizam çi bikin du wî warî de bêdeng man yani ev tabii ne siyaseti yani siyasete hele siyasete federasyon tu carî nabe partiyên siyasî bixwe jî insanekî wefat dike hezar mesaja dinivîsînin û çel roja wî çê dikin piştî wî ya salekî piştî carek din dibêjin divî meseleyê de va şeş mehe ev civata Swêd viya münaqeşe dike partiyên siyasî komîte hevkarî federasyon rêxistinê din saziyê din tiştekî ne gotin tenê diya Kurd tiştekî nivîsandî belav kiribû ew jî destpêka wê da lê piştî wiya min nedît yani mesela jurnalîst tenê yani eşref dinivîsîn Kurdo dinivîsîne min nivîsand yani ez ne jurnalîstim sanî ji ber ku aciz bûm min dît yani ez divê dengê me derkeve li bir ji bo wiya min nivîsand û tiştekî din jî li vir pir mühim yani divî pêvajoyê de divî prosesê de hinek trolên Türka derketin ew ya jî me yani navê wan pêwîst nake me re bidide herkes pê dizane mesela hinek ji wan pêşniyar dikin digotin Swêd divê tawîza bide Tirkiye ku bi selametî bikeve nav NATO ew bixwe jî mesela camêrekî li vir üniversiteyê de rektörün nizamçiyê û dawa da dinivîsîne sê çar kesên wiha derketin evana bi girêdana Tirkiye re batiştana dikirin lê ême hemû spontan bû tiştê ku me nivîsandî bi plan û program çê nebûye li wir kemasiyê me derket ji bo wiya jî valayiyekî derket gora tradisyona Kurdên Swêdê ev tiştekî qet heta naçê nebûye dixwazim tiştek keremke o kegeşev hem ya tiştê dixwazî bibêje ji bîr neke her wa helwesta dostên Kurda Swêdiyên ku tedî bêjin gelek sala dostaniya Kurda dikin yani helwesta wan çawa dibînî ew jî bawer kim çend deng derketin yani bi tevahî çawa dibînî belê qisûrê nenê ez dîsa dixwazim yani ew tiştê ku keya behs kir gelek spas keya ew întiba min jî hebû lê ji ber ku ez ji nêzik van nizanim çi dibe ez serî ser emîn nîm bûm mesela ew tişt hatiye bîra min jî çima federasyon hewqas bêdeng e divê meselê de tiştê ku ez dikaribûm bifikirim min yani pirsa ku min ji xwe dikir gelo wiha difikirin ku ev pirsekî di nava Tirkiye û PKK de ye pirsa me nîne eger wisa be ez dîsa dixwazim hinara xweşanî we bidim problema Tirkiye û Erdogan ne PKK ye ew li du hinarê ne di hilbijartina ewa referanduma Kurdistana Iraqê da çawa li du hinarê bûn îro jî wisa li du hinarê ne yani ew li du tevayiya gelê Kurdin li ku dibe bira bibe kî dibe bira bibe problema Erdogan û Tirkiye
هناره از خاطرم یا بیشم بله نه بله جبوی جی ام مثلا دوست اوی جویا جبیرانه که دوستن کردا سوئدیان کو بویژن کو به سالای دوستانیا کردا دکن پشگیریا کردا دکن جوان جی یعنی یک چند دنگ درکتن یعنی تو یا چوا شروع بد کی یعنی یا اوجی گوتن ولا بیا تشتکی ملیه دوی گرم دنگی خود در نخن وک بریارا گشتی تبگرن آم بویژن هنک دنگین لدربه درکتن gelek dengel dervayı derketin. Bitaybeти hinek kesi mesela seroki beri partiya çep Jonas Sjöstedt beli va bu disi nevisa denevsine ji nevisi minu keya pır grantirin pır tuştirin sani rexnevi yani lehemberi hükümeta Sued دو پیر من نویسه کی اوی چه بیشن شف تلویزیون چارا یان شرمان نویسه کی وی پر مکمل درکت دبی ده وقت شر دنیای دنیا دا کو سوئد چه آلیه هیتلر و آلمانیا نازی و دا تهدید کرن وی چاقی جی هنک رونات بیره ما هبون دنگی خود کرن yani mukayese ki dınava ve çağı İro da dike pır tişteki pır girane veya zani ama nivise xwand birasê nivîsa pir beli bigom wê nivîsê xwand nivîsekî gelek ew bû merva diler zand yani pır girane ew rexne lê yani tiştekî dinê pir enteresan ku van rexnê wî rexnê tiştê ku keya nivîsan diye pir tiştê giranin lê bersiva nadin zanî yani ew wekî ku tinebin hereket dikin kekeya tu divê çi yani Bağımın yani ev kesin ku nüfusandın insanın dinav sosyal demokratı yani henek şu an vezir tikirne henek vezirat derve bu mesela an gelvalen vezirat derve beri Pierre Shori dün nüfusandın Thomas Amarberry dün nüfusandın rojnamavenin gelek navu denk نویسن که بحث کرد و در ویژهات نفساندن یعنی پر کس دوی مسائل دا دنفسینن لب ریسک کی هیت سعی لبر مترسیه کی هی کو یعنی از جویاد ترسم کو دیسا کرد دوی مسائل دا ببین قربانه هر دو اوا یعنی نه رای گشتیا سوید به توایی روزا کو فهم بکن کو مسئله کرد پرسا کرد کتی پیشیا اولکاریه ولاتا دولتا و چه دکارن پشت خو به کردا او بکن یعنی سس بکن اف تهلیکه کی دن هی او کسین کو نامزدن نه ام دچن هل بجارتنه کسین کو دکارن به هل بجارتن جبو پارلمانتوی جبو شارداریان جبو جی مهم لورجی سوئدی اوی پیچک دقتتر بکن یعنی سوئدی گاوا دبیجم یعنی مکانیزما کی تو نه کو سردا بریار بگیرن نه خلق چاوی وان بکی بترسه بیجی yani mesela kurda faham nekirin sani ew qas tiştekî mühim mezin ne didîtin yani ji bo wê sempatiyekî pir mezin ji bo kurda hebû şerê Daişê li hember Daişê Kurd pêkanîne û pişta wan şikandine û li wir sempatiyekî mezin çêbûye ev münaqeşeyê ku em navdane bi saya Tirkiye û bi saya ku em ne organize bûn û Swêd jî wekî dewlet ne bi hazirî bû hat noktekî wisa ku em dikarin ji vê zarar bikin yani mesela bifikire piştî salekî 2 sal 3 sal 4 sal gencê me ku di van partiya da dikarin bên hilbijartin ji bo parlamento yan ciyê mühim li wir pirsa îşaretê ew ê dikare hebe ez nizam sedîset
Ez nikarim bêjim ew hebe lê dikare hebe ji ber ku çavê wan tirsiya û em nizan Türkiye ew hîn jî çi bike. Yani Türkiye hîn hemû qertê xwe nelîstî. Yani Swêd ji bo wan ne mühim ji xwe. Finland ne mühim. Mesela derdê wan bi Amerika û li wir jî tiştekî negirtin, bi dest nexistine. Ne silah te destê wan dayê ne tiştekî jî nebûyê. Çû Erdoğan yani dixwaze mesela prognosê ew ê bibîne. Lêkolîn çê dike divî ortê de. Yani piştî peymana bi Finland û Swêd re nav mehekî de du meha de çi qas derece raya wî hatî jor yan jî tesîr kirî nekirî. Eger binêrin pir tesîr dike ew ê zêdetir bike. Eger binêrî qet tesîr nekirî ew dev jê berdî îcar ew behsa tiştekî din bike. Yani siyaseta wan bi wî rengî lê heta deqa dawî jî çi nebe îlan viya dikar bike meselekî aborî jî yani pir dikar dawî bêj baş e ez ê we qebûl bikim ka çend milyar dolar ji me bidin. Yani devletekî wisa ye. Ya tiştê dibêjî bi rastî wê ez dibêjim bibe nebe wê tesîr bike yani bêjin cana me re otokontrol dibên ya. Yani partiyên Swêdî jî yani mesela namzetên Kurd de ew de bêjin ecêba ji bo ku em zêde dîsa nekevin çavê Erdoğanan êrişê Erdoğan tûştir û tûntir nebe em yani piçek xwe jî yani bibe nebe di pişt mêjiya da hebe dibêjim yani wê tesîra wî çê bibe. û de têkiliyên bi başûr re jî bi Rojava re jî yani Dikkat. pir ew bin. Belê mijara me ya yekê tam pêncî du deqe pêncî sê deqe ew kir ya sereke bû. Ez dikarim tiştekî bêjim dikek mumtaz heta em ji bîr nekirî. Sayın divî meselê de yani em wexta li meselê dinêrin ji min re ew destkeftiyên Kurda heta îro va çel pêncî sala da ew tiştê ku me dest xistî ew ki destê me dayî yani têkiliya bi partiyên siyasî re bi hikûmetê re bi dewletê re parlamentoyê de gencê me hene nizam çi ew tendensê ku heta îro dewam kirî hatî noxtekî ew destkeftiyê me ye. Ji wir ji wî rîbayê em danakevin. Sanî divê em de nekevin. Yani li wir me tirsî heye ku ev paş da biçe. Ji bo ku pêşiya wî em bigirin divê em hesabê xwe bikin, em jî bi haziriya xwe bikin. Wekî civatekî, wekî lobiyekî, diasporekî bi organize rûnê van mesela binirxîn û ser hinek haziriya bikin. Spas. Belê. Em derbasî mijara xwe ya duyem dibin. Sibêhna dispa roja sêşemê Putin û Erdoğan diçin Tehranê dibin mêvanê Reîsî İbrahim Reîsî û ew ê çi peyvin em texmîn dikin ew ê çi peyvin lê ji wê civînê çi wê derkeve yani tabii texmînên me texmînên we keke te dest pê bikim. Yani ez bi Kurtî viya bêjim têkilî pêwendiya wan bi Amerîka re serketinekî berbiçav nexist destê wan. Dengê Erdoğan zêde nebû. Ji ber ku resmekî bi Biden re da yan jî sozekî nîv sozekî girt ji bo silahên balafirên ew ê ezmanî û wekî din yani tiştekî zêde tesîr nekir. Ji bo ya jî bawer dikim Amerîka û Yekîtiya Ewropa bi xwe di wî ew ê dayê naxwazin Tirkiye bikeve Sûriye. Vekîlî ji wan re hatî gotin. Ev diyar yani diyar dibî ji ber ku ev dijî Amerîka dîsa dest pê dikin qise dikin. Îcar Erdoğan wekî yani alîkî nebe şaliyê din. Îcar niha mesela dixwaze biceribînin bêje ka Putin û Reîsî eger îcaze bidin piçek bikeve nav Rojava û belkî dengê wî piçek zêde bibe. Lê ez bawer dikim rewş hatî guhertin Putin pir nerazî ji ew ê ji Erdoğan. Yani Erdoğan pragmatîk e tüccar e yani diplomasî ne yani tücarî dike ticaret dike di vî meselê de çok az
karavi hebi goraviya ev xud diguerîne reîsî jî ez bar nakim hinek işaretên ku ji Îranê tê xuyayê naxwazin Tirkiye bikeve wira ji bo ya ez texmîn nakim ji wir tiştekî qerarekî wisa derkeve lê dîsa jî Tirkiye yek alî dikare bikeve işaretên ew ê meriv dibînî ku kesede Suriye Hêzên Demokratîk û Suriye Hêzên Suriye hazirî dikin ku Tirkiye were ihtimalekî mezin yani operasyonekî pir berfireh ne lê di sê bajara dîsa bixwazin işgal bikin îcar piştî vêya dîsa bazarî bikin yani ev meseleyê wan hemû wisayî ciyekî digirin piştî vêya bazarî dikin ez wisa dibînim. Yani dervayê Rojavayê Kurdistanê mijarek din ku bêjin li serê bipeyvin an bigîjin biryarekê bên mesela Kurdistan Iraqê heye mesela bibêjin şerê Ukrayna heye têkiliye taybetî alî Tirkiye de têkiliye wî endamê NATO'ye jî di wî warî de Yani mesela her sê devletên ku tu behs dikî dengê te hat birîn kekese tu çi dibêjî heta keya vegere bawer dikim interneta wî de problem derket. بله ممتاز yani گرێدایە ku planê Erdoğan û hevalê wî çi ne ew dîplomasiya wî wekî keya behs kir li ser şantaja hatiye avakirin ew ê dîsa hinek tişta bazar bike bi İran û Putin re lê her tişt bi baweriya min girêdayê ku planê wî li ser hilbijartina çi ne li Tirkiye di kulîsa da tê peyvandin ku pir mimkün e ku efokî giştî bîne hem Abdullah Öcalan hem Selahattin Demirtaş hem di seriya bi reqemê resmî seriya 10,000 da PKK'yî ya jî Türk wana dikin PKK'yî wî navê li wan datînin Kurd yani di zîndana de ne bi efokî giştî wana hemiya berdin û rayê Kurda bistînin bi wî awayî iqtîdara xwe garantî bikin yani hûn hemî baştir dizanin bê eger qerarê xwe ku ew ê here hilbijartina dabe bê rayê Kurda nikare were iqtîdarê ev ya herkes dizane ew ê wisa bike ya ew tiştê ku niha Kurdê Rojava û îro ez bawerim HDP serokê HDP jî gotiye ku Erdoğan haziriya xwe şer dike û senaryoyê pir bi terîke tîne çawa di 2015 da ma hezîranê da wextê ku piraniya xwe parlamentoyê di hilbijartina da wenda kir terorekî pir mezin anî ewa terora êrîşa Ankarê 3 hefte beriya hilbijartina bû zanî hilbijartin yekê meha 11 bûn ev ya 10 meha daha de bû ev ya beriya wî ya Sûrûcê bû piştî ya Diyarbekir bû yani ew serîkî ewa terorê anî û bi vîya gîşt ewa xwe yani ji Kurda jî ji Tirka jî xelkê got eger ewha be em dîsa îstiqrarê dixwazin Erdoğan bira paş de were ji vî halî çêtir e zanî û ji sedî 10 bilindtir kir dîsa ew piraniya xwe parlamentoyê bi dest xist bi xêra vê terorê yanî
Yani dîsa dikare teroreke wisa bîne birêkî din bawakî din lê bi vî awayî yani ne here hilbijartina. Îja girêdayê ku planê wî hilbijartina çi ne? Ew ê carekî hilbijartin bibin nebin, ew ê di wextê de bibin nebin. Ew ê planekî wî ku rayê Kurda bistîne heye tune ye. Yani li gora wî ez bawerim bazara wî bi İranê û Putin ra ew ê bibe. Yani kekeya internette de problem derket nizam gotini te belki diyeyim coman Belê, kudri varida vêjî. tiştek mi dixwast ez bêjim ev civîna yani İran û Tirkiye û Rusya jî dixwazin rojhilata navî nemaze yani axa Kurdistanê yani ew axa Kurdistanê ku gaz û neftê de pir e bêxwedîna İran dibêje Iraq dibêje ême yê Kurd dibêje ême yê û rê tuneyê ku bifroşin dervera îja normal gaz bûyî wekî zêr na yani gaza Kurdistanê têrî tiştê ku mixwendî heta na bi dehan sal dikare têrî dewletên Rojava bike îja şerê ku li wan de re dibe nemaze yani ji ber ku xeta ew ê xeta petrolê ji ku de derbas dibe ew pipelinê ku çêkirin ji İran, Iraq û heta Türkiye ser Türkiye şer li wan de re dibe xuyayê ev şer ji bo van mesela şer dikin û li jor jî aynı meseleyê rêya ew ê rêya pipeline ji bo ya Ukrayna şer dikin îcar navxwe de parve dikin îcar şirîkê wan heye yani Türkiye jî Amerika jî şirîkê çarayê yani sê dewletên ku me behs kir Amerika jî para xwe dixwaze bistîne lê bi hezara bi milyona însan jî însanên sivîl ji van tişta zerar dibînin ji mala xwe dibin perîşan dibin û tên kuştin welhasil yani dünyakî pir xirab da em dijîn ji bo ya divê yani ev mesele gaz û nefta Kurdistanê bi xwe gelek mühim e niha barojana em dixwazin tiştekî daxuyanekî di vî warî de derxînin wekî diya Kurd balê bikişînin ser hebûna wî tiştê ji ber ku tê bîra we berê şeş heft me bû Birêz Nêçîrvan Barzanî çû bo Ankare digel ew ê rûniştibû Erdoğan piştî wî ya behsa ew ê kir got me soz girtî ku gaz û neft ji Herêma Kurdistanê ew bikeve destê me yani bat ez bawer dikim hesab biçek li ser wî wekî din jî ne İran ne Iraq ne jî Sûriye wekî dewlet nemane yani wekî sasê xwe de navê wan heye lê fonksiyonên dewletê wenda kirine îja ez nizam yani pêşe roj de ew çav bi lê tiştê herî baş li wir sêçar dewlet derkeve em jî ji ev xelas bin raya min wisa ye. Tabii yani ben Suriye ve Irak şoberê jî ne devlet bû yani ve ev piştî levhatina Fransa û Rusya jî ji xwe di navê de bû İngilîze û ji nav xwe de par vekirin piştî şerê herî cetwela çêkirin lê biya min yani ez dibêjim tabii bana tiştê wa de piçek jî spekülatif beriv dipeyve yani dibêjim ji xwe mesela Sûriyeyê de Rusya tenê têr nake ku Esad li piya bêle û alîkariya İranê heta dereke qebûl kiriye hani bê İranê Rusya bi serê xwe nikare wê derê li piya bêle naxwaze Tirkiye derbas ve ji wî bêtir İran ji xwe naxwaze yani İran di wî warî de pir hişke naxwaze îcar dibim mesela gazê ku kare Erdoğan bi wan wek bazarî bike binê nekim ez ê bazara ez vê gaza ku ji Kurdistana Bakur dertê yani başûr dertê ez ê ser Tirkiyeyê de bigihînim Ewropayê
Yani kare şantajeki büyüye vay dîsa reyekê bibîne ku têkeve min bîjî û têl refat û wan herêmên ku niha piranî dibin kontrola Rûsyayê de ye. Esasê xwe de tiştekî Amerîka li wê derê tune ye. Yani kare tiştekî wiha jî derkeve yani îdî piçek jî dî keysperestî ye yani bêjin wê firsatê bikar bîne dûra dîsa şêla xwe biguherînin. Yani Erdoğan dû werde jî jîr e yên dinê jî yani bêjin piçek yani İran dû warî de ji Rûsyayê ewktir e bi prensîptir e mesela Türkiye'de. Yani Rusya taybetê jî piştî şerê Ukrayna di gelek wara da yani wek evek Türkiye dinê reyekî kare ji mira reyekê bawayekê ji mira sivik bibe ew bibe di nav evê NATO'yê de û cînarê xwe de belkî yê herî ew kare bibîne. Nizam tabii em jî texmînê xwe dibêjin ev pirsanê piçek spekülatîv û yani tiştê bipeyvin xwe em dizanin lê wê çi derê em ê temaşe bikin lê bawer nakim ji bo Rojavayê Kurdistanê di rewşekî wiha da ku bêlin Türkiye ew bike. Türkiye bike jî kare bike. Rîsk bigire û bike. Yani bêjin mintiqe ne ye Amerîkayê. Ne destê direkt bin kontrola Amerîka'da ya ku kiriye hedef. Rusya ji xwe serê Rusyayê belayê daye. Yani belê. Em vê pirsê jî doxubêlin ya sisiye esasê xwe ew jî Dikarim çikî bêjim. Niha axaftina Biden de ew ê li Saûdî Arabya. Li wir axaftinekî kir got valayiyên ku li rojhilata navîn çê dibe em nahêlin. em nalin vala yek çêve. Çîn, İran û Rusya dagirin. Ev mesajekî xurt bû. Îcar tu wî mesajê binêrî yani normal mesela dewletên Rojava serokên wan bi Putin re hemû peywendiyê xwe qut kirine. Heta Lavron civînekî yekîtiya netewan bû bar dikin. Li wexta Lavron derket ser dîkiyê dixwest bipeyve hemû salon terikandin. Ew mecbûr ma ji wir derkeve. Ez texmîn dikim yani civînekî navnetewî Bîna G20 bû bawer dikim. Bele G20 bû. Yani dünya rojava bi Putin û Lavron re rûnanin lê Erdoğan piştî Biden dît piştî ev mesele NATO nizamçı aliyê xwe çû aliyê xwe îcar na dixwaze Putin bibîn. Yani ev îşaretekî li hember Amerîka dibêje eger tu wek me nekî ez dikarim bi Putin re heval bibim em silah bidim bistînin û belkî peymana çêkin nizamçı bikin. Aynı siyaseti ew jî balkêşî yani divê kes mesela nabêje. Mesela nasibe Anderson dikare her Putin bibîne. Yan jî em bêjin Macron dikare her Putin bibîne. Di vî rewşî de şer dikûn nizam ser wan de sanksiyon hene ambargo heye. Lê Türkiye bê tirs dikare bike îjar ew jî aynı mesela ew ku Amerîka rênade bikevin Rojavayê Kurdistanê. Lê bi Rusya re belkî hinek levatina bike ser hinek esasên ku ew her alî lê ew dikin. Yani tiştekî tevleviyekî hin zêdetir ew derkev li rojhilata navî. Tabii ev xedera me dema ku devletên mezin devletên derve nayên herêmê yên heyîne ew pir xweşik li hevdû jî dikin şerê hevdû jî bikin dîsa haya wan ji Kurda heye ku talûkeyek mezin ji xwe re navînin. Lê dema ku devletê mezin dikevin ortê yên dervayê herêmê tên herêmê wê çaxê yani tirsek mezin dikeve dilê wan û ka wê çi ji derê yani ji ber ku problema yani pişta wan kul e mesela Kurd û Kurdistanê divê evê de karambolê de eceba tiştek derkeve û em nikarbin pêşî lê bigirin ew tirs ew e di wî warî de yani her çiqa sineyarê hevdû bin hevdû naxwazin jî
her tim di navan da problem jî hebe İran û Tirkiye her tim haya wan ji wan heye wextê ew welatên levdû dikin heta bi hin ew keka çi dixwast te dixwast tişkî bêjî herhalde. Na yani ez pir ditirsim bi Putin re li hev bike dîsa ji ber ku yani Erdoğan de destê Putin da çekekî pir bi qîmet e li hember NATO'yê û li hember Avrupayê. Ana Putin ketiye quncik yani eğer Erdoğan jêra xizmetekî ku NATO Avrupa qels bike birîndar bike xizmetekî wisa hazir be jêra bike pir mimkin e ku Putin dîsa jêra bêje wekî Afrînê fermo. Lê bawer dikim vê carê Rusya tesîrê lewê kir dema Efrînê de ji xwe dema Efrînê de Rusya roj da bû evê Hesedê hêzên Sûriya Demokrat gotibû ku heta vê saetê hûn dernekevin em hêzê xwe dikişînin Tirkiyeyê. Yani her tim Rusya Hesedê bi evê bi Tirkiye tehdît dike. Divê Tirkiye were bi Sûriye re li hev bike. Besad re li hev bike. Vê carê jî yani pir mimkün e ku wisa bike. Wextê wisa bike bawer nakim Tirkiye jî karibe êrîş bike. Yani wê cesaretê bibîne. Lê yekî Amerîkî gotibû tiştekî gotibû. Gotibû garantiya wî tune ku wextê em jî Rusya jî bibêjin ku Tirkiye dînîtiye kusa neke. Ew garantî tune. Bele. Te tişkî gotina te Na yani dilema Kurdê Sûriye jî ew e ji xwe yani anha çend rê li ber wan hene eger Amerîkayî wana neparêzin û Rûs jî ji Tirkiye re bêjin fermo têkevin me bicê û derû dora wê derê. Çi rê li ber Kurdê Rojava rêkî tenê maye ew jî ew e bêjin em jî wê çaxê bi Beşar Esad re li hev dikin. Ew Tirkiye jî dawiya dawî bêje ji xwe tiştê ku me dixwast jî ew bû. Yani werin ew e serê meselê yani beriya şer destê we de tiştekî nemîne yani hûn bi perçekî Sûriye bin û teheqê we tune bin. Yani evekî dilemakî pir dijwar e ewa Kurdê Rojava. Belê. Ji xwe haya me jê tune me mesela Sîya jî münaqeşe kir ji xwe mesela Ev bû mesela ev bû. erê lê yani ez îja wiha bipirsim yani bêjin niha hûn yani hûn her du jî yani cê ez ê ew bidim we mafê gotinê lê yani bibêjin hûn ew ê rêveberiya xweser niha hûn rêveberiya xweser bi rêve dibin. Di vê rewşê de wê çawa kirin. Divê ku ew ê de. Ve çawa bikira ku me pozisyona Rusya'ya got ya Türkiye'ye got ya İran'e got ya Amerika got. Divê rewşê de ew dikarin çi bikin. Çi rê bidin pêşiya xwe ya herî bêzerar e. Ji xwe her zerar heye herî bêzerar e. Yani rewşa îro yani rewşa îro rewşa wan herî baş e. Ez karim bêjim. Belê. Belê niha me destpêka bernameyê de behsa NATO tedî biryara Swêd çavbûyî û ewlekariya Swêd behsa wat tiştan kir û wexta pirsa netewî bibe li Swêdê hemû partiyên siyasî hatin bahev û biryarekî girtin. Aynı tiş ji bo Kurda derbas dibe. Kêmasiyê Kurda heta îro ew e. Ta bifikire li Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 60,000 çekdarên
وان هم هنه و وانا همو پرورده عسکری امریکی و فرانسی گرتنه نه اردیا سوریا بریه تف تساتی وان هي دستی وان سلاح هي و پرورده بونه در وی لباشور کردستان نزدیکی بکی 100,000 پیشمرگه هي اوانا جی به عین رنگی پرورده و تسات مدرن دستی وان ده و اگر ملی ساجی حساب بکی هر دو بشین کردستانی ده yani بکی مانی 100,000 150,000 insan jî dikare hazır ji bo şerê wekî milîs destê wî da sîlah welatê xwe biparêze berjewendiyê welatê xwe biparêze ev rastiya li ber çava yani ez mesela mesulê kesede bibim yani jî mesulê Başûrê Kurdistanê bibim çi dike bikim yani sedî sed divê ez ê giranî bidim ku ev hêza askerî werin ba hev biryarekî siyasî partiyên siyasî çû xasebin bê ku meriv ew bike ortavan da evekî biryarekî siyasî ji bo welatê xwe biparêze ji belkî ji vêya bêtir tehlike yani tehlikeyeke îro li Rojava û Başûrê Kurdistanê heye li Swêdê tune bû li Swêdê hemû partiyên siyasî û hemwelatên wan jî bi piraniya wan hatin bahev gotin em welatê xwe divê biparêzin ortaya hîn tehlikeyek tiştekî tuneyê lê welatê me hemû eskerên Tirka û Îranê navdayê Iraqê navdayê û bi salan navdayê û destê me de nêzîkî 300,000 çekdarên Kurd hene hemû aliye bidiye her ev nikarin werin bahev ya weça yani kêmasiya dünyayê tuneyê kêmasiya Tirkiye tuneyê kêmasiya İranê tuneyê kêmasî bi xwe kêmasiya me eger em di siyaset de tu nikarî hêza xwe eskerî û siyasî bînî bahev dema tehlikeyê herî mezin li ber deriyê tedayê weçayê ji wî îddiayê divê xwe paş de vekşînin ev pêşniyara me ew e hesede çê nabe yani bi wexta bikev tengasiyê her ji Sûriye alîkarî bixwaze bikev tengasiyê ji Amerîka re devê xwe ew bike bêje ka werin alîkariyê min bikin nêzîkî 15,000 şehîdê wan heye ev 10 salı li wir şer dikin li destê wan de tu peyman tuneyê ji bo çi şer dikin çawa şer dikin sibe dev jê berde Putin çî navê Trump bi tweetekî devleta Tirkiye xist serêkanî bi tweetekî ya yani ev Kurd divê ew ê siyaset dikin divî meselê de divê şewqayê xwe deynin serbasê û bifikirin bêjin ka li ku me xeletî kirî kêmasiya Kurdayê ev pêşniyara min e ku zûtirîn wext rê bigerin werin ba hev û hêzê xwe yek bikin hem siyasî hem eskerî xelk bi wan rayê gelê Kurdistanê bi wan rayê Bele Kekeşev tişkî ku tu bêjî el dîtinê keya hemiya par vedikim û dixwazim dîsa vegerim herana xwe eger Amerîkayî va çend salê Kurdê Rojava şer dikin li wê der 2011-12 virdaye ne wisa Bele 2011 ew bahara Ereba 2011 dest pê kir belê na heta îro Sûriye belkî derengtir be başına bir ama lê kare 12 be yani belê yani ji wextê Obama bigire Trump ana Biden ti carî ji Kurdê Rojava re behsa mafekî wanê siyasî heta îro nekirine qet wana wekî piyade askerê erdê bikaranîne tirsa min ew e ku li Kurdistana Iraqê jî hewqas nîmbe jî di mesela referandumê de pir eşkere bû hazır nînin alîkariya Kurda
ji aliyê siyasî ve bikin. Kurd heta wekî ku bi kêrî wan werin di awa Îran û Iraq û Roja Hilata Navîn da wekî esker bi kêrî wan werin hew xwast hazirin alîkarî bikin. Ev tiştekî şanî me dide ku yekîtiya Kurda ne indî ewekî hîsekî welatparêzî û mecburiyetekî welatparêzî yekîtiya Kurda rêkî din tune ye. Yani ne bu destkeftiyekî nû yê heyî ku biparêzin divê gere. Belê yani rêkî din tune ye. Yani yek ewekî heye ku Kurd bi ser kevin ew jî yekîtî ye. Ne ji bo ku pir welatparêzin, ne ji bo wî, ji bo ku wekî din rê tune ye. Yani ev e. Belê yani bêjin Yani herkes we me wekî esker bikarbîne û dev ji me berde wextê lazim bin. ya Suriye yani ya Rojava pir zehmettir e. Ji ber ku heta na Rusya bi tu awayî tu tiştekî ew nekiriye. Di vir de Rusya esasê rola herî mezin Rusya karibû bilêsiya. Rusya ji Esad ra bigota nekî ez ya pêş yani Kurdara bi hindikayî hinek mafên herêmî be hinek mafat nazinekî ez ê vê alîkarî piştgiriya ku tera kiriye ez ê paş te bigirim. Ku Esad bo Esad mirim bû. Yani Esad biçûna. Rusya viya jî nekiriye. Ji ber wî ye ku ana Kurdên Sûriye Rojava digel ku bêjin li Brukselê ku belkî PKK'yên ku bêjin bi ewa Îranê rabûn li dijî Amerîka meşt kirin aynı demê de li Rojava rêveberiya Xweser ji bo moral bide milletê xwe digo Amerîka naçe. Amerîka wê li herêmê bimîne. Bi rastî niha yani hêviya wan Amerîka ye. Başka tu hêvî tune. Zanin Rusya tiştek dernayê. Hetana derneketiye. Rusya bixwasta îro dibe. Hê jî di ew yê Cenevrê wan hevdû dîtina ye mesela make kanûna ew ya Sûriyê hê navêje ku bibêjin navê dewletê biguherînin. Mafê kulturî têkin kanûna esasî. Rêveberiya herêmî têkin kanûna esasî. Hê Esad viya dahî ew nake. Tarîfa dewleta Sûriye de hevdû nake. Hê jî divê Ereb. Yani Cumhuriyeta Ereb. Belê. Lê Başûrê Kurdistanê dibêjin dîlema wî biçek cuda ye. Divê min wir de Amerîka difikire ku yani İngilizce Amerîkî jî yani bêjin Ewropî jî ew jî piştgiriye wanin ku difikirin ku heger Kurd li wê derê bibin serbixwe wê çaxê ev ê mayîn wê tevek bikeve destê Îranê. Yani ji ber ku Sûnî xwetekî wanê yani xweta wan watê Kurd jî jê derkeve pir kêm dibe wê şî ew bikin divê ew jî biye qederekî me yani di wir de jî me hinda kiriye ji bo wê balansê bikin dixwazin bi zorê ve jî Iraqê ew dikin yani bijin bira belav nebe belav bibe ew e belê me mijara xwe viyaway mijara xwe siya jî me tişxwayişt yani me viya jî münaqeşe kir mijara me ya dawî li mesela nijadperestiya ku li Tirkiyeyê yani hetana em hero em dibîzin ku çiqas li hember Kurda êrîştê kirin evê kilamê Kurdî dibêjin lêdanê dixwin an bibêjin ciyê kam ku millet zêde lê heye newêrin millet Kurdî peyve cana dibe sedemê ku hinek heqaretê li wan bikin li wan xin ewa bikin mekteba li Ceda li Antalyayê heta tedî
ew agir ew gotum vana Kurd vî agirê vê dixin ku bên ku tu tiştek ji ew nîbû hema milet êrişî Kurda dikir yani kija Kurdî biqefaltana ji xwe re tîma çêkirbûn yani wê nijadperestiyê îcat vê dawiyê mesela Sûriye jî Sûriye bijin hijmara Erebên ku Sûriye hatine li Tirkiye pir zêde bûbû min mesela Boliyê dizanin ku mesela avê ew kirin ku pir baha kirin ku ber ku ew milteciyên Sûriye nikarbin wê derê ew bijîn lê tediye yani xwe çûme Bursayê ew ciyê mezarê Gazî Osman lê ye li wê derê belkî 20 komeleyên ku eslê xwe Tirk in ku bêjin ne Tirkiye ew ê ne yani bêjin çi zanim Yûrük in nizanim çikin Çerkezin nizanim yani bi derekê ve digî lê çendê wî alê yani ne çendê çend roj berê li Qayseriyê di otobüsekê de dê û lawekê bi Çerkezî peyvîne miletê müdaxile kiriye xwestine wan din ew kirin bira Tirkiye xeynî Tirkî ne bi Çerkezî bi tu ziman hûn nikarin bipeyvin yani bi rastî dema meriv li Hedîsa û bûyera dişopîne nijadperestiyeke ku bêjin li tu derî tune çêbiye yani hûn vê hudûdê nijadperestiyê çawa dinirxînin yani ev çawa çêbû ev çawa yani ve çawa ev mesele bibe yani bêjin normalize bibe bendikayî ev civat vîya wê nikare yani bi 10 sala bijî yani divê derekê wê bawakê bitaqe yani ya wê dîsa belk berê qetliam çêbin ya jî wê ew bibin hûn çawa dibînin yani keka şev pişta dest pê bikin Sed sale wiha meşiyaye heta rejim nê guhartin demokrasî nê ava kirin fark nake yani em Kurdistanekî serbixwe ava bikin nekin ew civata Tirk ew ê wekî xwe bimîne heta ku rejim nê guhartin û piçekî jî girêdayê bi tarîxa wan ve bi ku li ser înkarê hatiye ava kirin eger pirsa Ermeniya vekirî bikarbûna bipeyviyana li Tirkiye çawa li Awrûpayê mesela naziya vekirî hat peyvandin wisa mesela Ermeniya û mesela tiştê ku anîne serê Kurda vekirî bihatina peyvandin belkî civat biguheriye lê tu alametê wê tune ye tam alametê ku hene ber bi paş ve diçe ew hêviyê ku hebûn jî beriya Erdogan ew hêdî jî hêdî vedimirin ez pir bêyîm umîdim di wê meselê de mixabin kekeya Bele ya niha nijadperestî di hemû civata da heye. Mesela bêjin li Swêd heye, li Almanya heye, li Amerîka heye, li hemû civata da heye lê mesela li Swêd nijadperestî ji dewletê nayê îdare kirin. Yan jî li Almanya dewlet rayedarên dewletê rûdinin dugmeyekî heye pêl dikin dibêje hûn dikarin ew qas nijadperest bibin dijî Kurda dikarin ew qas Kurd bikujin yan jî êrişî Kurda bikin tiştê ku li Awropa nabe dewletên rojava da nabe li Tirkiye dibe. Tirkiye dewlet bi xwe nijadperestiyê derece nijadperestiyê bi xwe biryar dide. Dem tê tedî pir wî rêjeyê radikin vê dereceyê zêdetir dikin dibêje ama li ku derê Kurdekî heye dikarin êriş bikin bikujin lînç bikin heqaret bikin hiç bê problem û cezayê wî tune ye lê dem tê wî derece da dixînin piçek jêr dibêje yani hûn li hember Kurda piçek dikarin bi tehemül bibin vana jî işte hem welatiyê me em bi hev re li Çanaqqalê me şer kiribû
babu kalê me xûna wan nav hevdayê nizam em nenik û agir û nizam çi ne ev dewlet 100 sal wekî Eşref jî bahs kir yani vî metodê xwe bikar tînin li hember Kurda niha zêdetir bûyî ev zêdetir bûyî ji ber ku devleta Türk têk çûyî sanî niha berê sê çar sal nav xwe da ew ê ku şerîkê dewletê bûn li hember hev rabûn darbe çêkirin kes nizane ew darbe çawa çêbû çawa hata tevnandin lê berhal devlet îro bi vî halê xwe sê çar partiyên nijadperest ku vekirî dibêjin em nijadperestin yan dijî Kurda Ermeniya tiştê nemayî dibêjin di iktidarê danî yani Perinçek û Baxçelî û ew ê Büyük Birlik Partisi ew her sê bingeha çavkaniya ew ê nijadperestiya dewletê ew ê ku bi dewlet bi destê dewletê tê meşandin evana iktidarê danî yani şirîkê Erdogan jî tücarı wexta tê hesabê wî dibêje werin destmalê xwe bînin ez ê behsa Kurda bikim bêjin ka çiqas Kurd hatine kuştin li Dêrsibê dibêjin îstatîstîk dibêje 30,000 dibê na 30,000 hatine kuştin qetil kirin di mağara da di şikefta da û herkes destmalê xwe digirin li parlamento digirîn ev civat piştî 5 sal bûyî wekî gurên har êrişê Kurda dike îcar niha Kurd xelas bûn Kurd negê xwe nikarin bikin êrişî îcar milletê din dikin lê Tirkiye jî civata Tirkiye civatekî ew qas bê sewiye bê pîvanê ku wexta êrişê Kurda dikin dengê xwe nakin ana wexta êriş tê ber bi aliyê wan piçek dengê xwe derdixînin ji ber ku civat bi xwe li Tirkiye tev li hev e yani herî mezin Kurdin yani eger tu hesabekî Türk û Kurd her hejmarê herî zêdene êdin jî Çerkezin, Abazanın, nizanim Arnavutin, Boşnağın, nizanim êdî Bulgarın, nizam hemû nav de Erebin wana ji xwe dibên em Tirkin îcar wexta êriş li hember wan çê dibe civat dikare qebûl neke yani piştî wî çi bû otobozekî girtin hemû bi Çerkezî strana digotin wekî îtiraz dikin yani wekî demonstrasyon dikin îcar tiştek ku ez dixwazim vaya yani dewlet bi xwe nijadperestiyê çê dike ji bo ya jî gelek qabayî yani ne tiştekî xwezayî nin yani em bêjin ji nav civatê de dernakeve civat carna tu işaret didî dibê zêdetir dikarî nijadperest ya wisa dibe îcar dixwest wiya bêjim yani li Awropa yan jî devletên rojava da nijadperestî bi wî rengî nin e yek ji yekî hez nakî ji ber ku rengê wî ferq dike yan jî zimanê wî ferq dike ew qas lê li mehkeme alîkarî wî nakin eger lînç bike wiya serbest bernadin yan jî cezayê wî ew nekin texîr nakin lê li Tirkiye ev tiştana rakirine devlet rakiriye ana tu serbestî dikarî Kurdekî bu kujî hiç tiştekî nabe Öyle. Mijarê me qediyan gelek spas ji bo ku hûn beşdar bûn û biya min bernameyek gelek xweş bû sohbetek xweş kir lê heger te carna derekê sohbetê tiştekî tê bîra meriv nabêje dûre meriv divê xwezka min ya jî bigota eger wisa bi wara hebe kerem bikin nexwe em ê bernama xwe li vir biqedînin û hêvî dikin ku rojên pêş de jî dîsa em werin namên çêk dixwazim li ser gotinê keya li ser gotinê wî tiştekî zêde bikim eger Erdogan li Swêd bijiya mehî bi kêmanî carekî ew ê di mehkemekî Swêdiya da ji bo nîjadperestiyê ceza bixwarin têbîra we ewa hilbijartinê da hilbijartina dawî de got ji min re gotine Ermenî wextê kelîma Ermenî karanî got
affedersiniz Ermeni. Yani Swed via bikemani saleki hafs bedanayım. Yani direkt eve rasizme yani. Ne karıcı eve kira Milletvekili. Nicada kira beji affedersiniz. Yani eğer kas kelime ki pise jbo kutine zamanı xo gere usa beje. Yahudiara gotiye, çend cara gotiye via. Hollandiya razani goçu vakti ku nehiştin kampanya helbijatına ava çibu ev referanduma anayasa kirniyan. Hatubun kampanya vele. Zanici serok veziri Hollanda'ra goçe. Bu çibu Türkiye'vi Suediyavi tebiramen dve ez koki ve rızandi baş koki ve rızandi zani çürük hasta cibiliyetinizi aynı yani vi betir nicat peresti naye evkirin yani cümle tekrar olsa ve koki ve puç yani koki ve öyle bir ceza bu kadar bu yani evya ev ser o komar evana yani vekili van tutat bejim tiştekî ez dixwazim bêjim niha mesela nijadperestî eger tu temaşa bikî ew qas te'der li hember Kurda dibe û di Bakurê Kurdistanê bajarên Kurdistanê de gelek memûrên normal mesela mamostene yan memûrên normal ê sivîlin derveyê polîs û esker Tirk hene û di kêmanî dane mesela eger Kurd bixwaze dikare êrişî wan bike yan jî li hember wan hestê xwe bawekî derxîne lê ez dibînim heta îro yek numune tu nikarî bînî bêjî ku Kurd bi tevayî êrişî Tirkekî kirine yan jî wiya lînç kirine yan jî wiya ji malê avêtine ji ber ku Tirkî yan jî ji restoranê derxistine tiştekî wa tune yani Ya ilderekî Kurdekî xistine ka em jî bira Tirkekî xin. Erê na tişkî wa tune yani milletê Kurd wiya nake sanî li hember hebekî mesela te dijatî dikin dijminatî dikarin bikin rikayetî dikarin bikin lê li hember mîvanekî Türka wekî mîvan dibînin jî Türk welatê me îşgal kiriye ve hezar sal dibirin ew hîn wekî mîvan dibî dibe wa mîvanê me li tişkî nabe jêra xwarin marin dişînin îcar civata Türkiye bi xwe piraniya wan ez nikarim bêjim hemû gelek müsaitin ji bo nijadperestiyê wexta dewleta wan rê vedikin ama wekî gurê har ew dikarin derkevin çola û xelkê ew bikin nêçîr bikin Eja keka şev asker usluba Erdoğan yani ev îdî evê dinê jî ji bo ku bikevin çavê yan bêjin ew hemî wezîrê wî wisa bûne ew wezîrê derve goya normal dîplomat e ev diplomat ev herî nazik dibe gere ew be yani bi zimanekî wisa qeba dipeyve ku yani bêjin di devê de tune yani bêjin di lîteratûra dîplomasiyê de wan gotin motina tune ne yani ji xwe evê serokê bêjin İçişlerî Bakanî wanê di nêkayî ji qet xwe behsa wan neke yani مرا هم عندك ما يبقى بزمان كوتشيف بيبن يعني شو يعني مخالفت جي دوي اوي ده بوان را مسابقه دكه يعني yarış نشتكه قولت الكوا دبي انا مثلا ناتو'da دبي و پر تعویض دايه تعویض دايه سويديا و فنلنديا مخالفت وصل بيجا ثاني وقت اردوغان دبی امته کevin Rojava فلاندری بگیرن تبیرامن جارکی CHP go ne basa gere o neherin Kürdistan'a başuci yani evet yani
مخالفت جوان چێتر نینە زانێ شونا کو بجن çıtay münakaşa bikin bejin hinci bilintir bikin. ئەرێ لێ Bele. Carek din gelek spas bo we bi rastî sohbeta gelek xweş bû û jwara bibêjim yani bername ku heta niha tedî em rêveberiya Çarpêl Medya bi dorê ev bername Panorama'yê ew dibe yê ku ez bi xwe min ew kiriye ya herîkin e û bawer dikim me gelek tişî peyvê yani diyar e ev kesê rojnamevan û ewra me bernameyeke xweş ew çêkir gelek spas ji bo beşdariya we Spas ji bo te. bernameyên We. pêş de em rastî ev werin. Em spas dikim bi bernamekî pir baş bû bi berhem bû bawer. Em gelek spas dikin ji bo hevalên xwe teknîker ku pişt kamerayê ku vê bernamê rêvebir û ji hemû temaşevanan re jî êvarek xweş bi xatirê we.